Silav û rêzên me qebîl bikin. Careka dî em û hîn geştîne êk bînerên hêja û xweştevî di çarçovê bernamê Doriyan de û beşekê dî ji bernamê Doriyan ku yê girêdaye bi eqlê kurdî û rexneyê eqlê praktîkî ku li pêşî nûke çendîn xeleke me li dor vî babetî pêşkêş kirîne her dîsan bi mêvandariya berêzan mamosta Dîndar Necman, Pispor û şareza di rewşenbîriya îslamî de û berêz Sabrî Silêvaneyî danerê pertûka Eqlê Kurdî Rexneya Eqlê Praktîkî û rewşenbîr û nivêser. Di xelekên borî de helbet me amaje kire çend tewerên gelekên giring û bi taybetî jî xeleka pêşînûke em ser eql û siyaset axivtibûn û me amaje kiribû wê rê ku di xeleka evrûke de dê li ser îslama siyasî bîtin û dîsan dê Pîçek dirêjiyê bi xelekê deyn li derbarey îslama siyasî li Kurdistanê dibîte tewerekê taybet di vî anku di xeleka me ya evrûke de. Helbet îslama siyasî yeke ji wan destewajeyên ku ne xwedî temenekê dirêj e di ferhenga tevgerên siyasî de li devera Rojhelat û li cîhanê jî bi şêwekê giştî. Çima bikarînana vî destewajeyî bo qonaxa piştî hilweşiyana dewleta Osmanî vedigerîtin ku bi dawî dewleta Xîlafeta Îslamî tête niyasîn û li paş şerê cîhaniyê êkê ew dewlete hilweşiya. Destewajê Îslama siyasî bi taybetî piştî damezrandina Rêkxistiya Îslamî li Misrê li ser destê Hesen Benna li sala 1928 ê li jêr navê El Îxwan El Muslimîn diyar û berbelav bûye. Îslama siyasî wekû destewaje bo wan hizb û hêz û rewt û tevgera dihête bikarînan yên îslam îslamê wekû dîn û siyasetê tevlîhev dikin û dînê îslamê mîna alavekî bikar tînin, pêxemet bi destveînana hindek meram û armancên xwe yên siyasî û gihiştin bo desthilatê wekû pênaseyeka giştî ku gelek pênasê dî jî hene belê bihara pitir bi dîtina em bijin boçûn û dîtina hindek şirovekar û vekolera ku bara pitir ev pênase ya serekîtir e. Li xelekên borî me pisyar êgir em car arasteyê Seyda Sabrî kir bes ev rûke bila pisyara êkê bû cenabê de bîtin mamosta em dê zivirîn pisyareka muhedet me ya hey. Dînê Îslamê de wekû dîn wekû bijin fiqh, nas yan şerîet kanê tu çi nav daniye ser rêkdaye ku ehzabên Îslamî bihêne duristkirin, ew ca çi şêwe hizbek bîtin, çi miyan rew çi jî ev ê dibêjin xudan mîlîşya û penayê dibene ber hêzê bû bû destveînana armancên xwe. Yanî Îslamê rêk bû duristkirina vana hizaba daye yan ne? Bi navê Xwedê Dilovan rêz û silav bo bînerê kanala we. Bi xêrhatina Seyda te jî dikim daxwaza serkeftinê bo te jî dikim. Emeke Çi ne vî babetî dilvan êk têgehê ku îslam, dîn, hizb, siyaset. Heke van bîn em ser van tişta baxivîn erê yanî dîn û siyaset wî van têgehiştin ku an pênase ku me behsa siyaset kiriye ku rêveberiya civakiye hemî bi we re da. Ez dibêjim belê dîn û siyaset hema yê li gelek pêk ve digirêdayîne. Dîn û siyaset ji yek cuda nebîne. Ev e teyarekê hatiye em bêjin bîr û boçûnekê dihatîn li Ewropayê demê rewşengeriyê de ya sekular bûye, elmanî bûye yê hatî ezmûna em bêjin Ewropî de cudabînekê xistiye navbera dînî û siyasetê de yan navbeyna rêvebirina dinyayê de û rêvebirina siyasetê de yên mirovê kiriye du parçe parçek ruhiyê teslîmî dîn û kenîsetê kirî piştîngê dinya ya bi xwe hêla ya rêveberiya dinyaya ji destê kenîseyê îna derê et encamê hinde kêşên tarîxî de ez dibêjim mesela nê kenîse û dewrê kenîsê li Ewropayê de di van de çêbî. Ema heke em bên Quranê bixwînîn Sehkîne yanî dînî, dîn siyasetê çuca yanî dinya û dinya û dîn jêk cuda bîye, siyaset û dinya jêk cuda bîye. Ez ê gote. Ez duristkirina ehzabên siyasî. Ne, bi camdînê ser siyasetê me xwe hizb, hizb ya hatî hizbeka siyasî ye. Carê heke siyasetê dînî de. Yanî, yanî me bes hata îslam hizbeka siyasî ye. Hizb, her Serdemê xwe de. Ne, ne hizb nîne ne siyasî ye. Her hizbek, her navê hizbê vê siyasî bite. Yanî Wextê tu nûke behs dikey mebesta te ew e ku îslam xwe ya hatî bû dîn û dîn û dewlet an dîn û dinya dîn û dinya. Dîn û dinya dîn û siyaset e yanî pêk ve girêdaye. Yanî da ez bêm bo te behsê vêrê bikim em ne behsê em behsê em dê yêne ser sê diyanê ku em bêjin yê tewhîdî net Îbrahîmî ne li vê minteqeyê çêbîne yek yanî yehûdiyet e ya duê jî krîstiyan in ya sê jî di îslama hatî. Û heke em bên ser van jî dibêjin el-ehd el-qedîme, el-ehd el-cedîde û l-îslam Quran el-ehd el-exîre, mîthaqa Xwedê Teala exîre bo beşeriyetê bo dinyayê. Da em bên ez ê bo te vana xwînim. Êk Îbrahîm ku eleyhîsselam bavê pêxemberan e, destpêka van e, em hemî dibêjin ev edyane edyanê Îbrahîmî ne. Îbrahîmê hatî beramberî hêzeka ya şirkê ya taxûtî ya îstîbdadî ew jî Beramberî Nemrûdî yê rawestay ber ku ev Nemrûde da xwe yanî şer'iyeta xwe ya siyasî têxiste şer'iyeteka dînî de ku ew Xwedê Teala ne, ew Reb e, ew xelk bit îbadeta wî bikine. Îbrahîm hatî beramberî vê rawestayê tu beşerî nexêr xelk azad e û tu vê ewdî bixwînî. Em bêyne ser piştî Îbrahîmî Mûsayê hatî beramberî Fîrewnî eleyhîsselam, Fîrewnekî taxût û mustembid û bişte xelkî ene rebbukumul a'la, Mûsayê hatî beramberî vê sulta sulta ewdî axiftî. Piştî hingê Mûsa eleyhîsselam kî înoy Benî Îsraîlê tînayn yê hatî yê çûye yê çûye Felestînê û Qudsê. Ê li vê ewdiyê em heke be sehkînê bewle. Qale, Qalu ya Mûsa, wextê hatîn sehkirina Ken'aniyê li wêrê dewlet bîne û kiyan bîne û siyasî. Qale ya Mûsa inne fîha qewmen cebbarîne we nehnu we len nedxulaha ma damu fîha fedheb ente we rabbuke feqatîla. Eslan Mûsayê hatî bi qîtalî, şer re û cêşekî li gel heye. Ê cêş û siyaset û şer bo vê çendê tu bijî ge eleqe tu bi siyasetê ve nîne nexêr. Ya hatî bo temkînê û bo siyasetê bo dewletê. Heke em bêne nêzîktirîn tecrûba wan jî ya Benî Îsraîl ya piştî Mûsayî, Elem tera îlel meleî min benî Îsraîl îz qalû linebiyyin lehum ib'eth lena meliken nuqatil fî sebîlillah. Xwedê Teala pêxemberê wan gote innallaha qed ba'ethe lekum talûte melike. Kire yanî dîn bûye, tedeyun bûye, nebî bûye, melikekî nana vî talûte deyne ser wan kire melik. Piştî hingê Xwedê Teala wextê ew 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 Kenanî lî ketîn Calût ew dî feqetela Dawûd Calût. Calût hate kuştin bi ser destê Dawûdî we ateynahul mulke. Hedî benî Îsraîl melikê wan biye kiya Dawûd piştî Dawûdî Sileyman hat, Sileyman hat melikê wan biye 400 sala van bi navê dînî hukm û meliketê ya kiriye. Yanî dîn û siyaset ser zeme destê wan de pêgî vebîne, cuda nebîne. Em heke bîne Deyne ser îslametiyê çunku babetê me îslametî û îslametî siyaset e. Her destpêka îslametiyê dîn û siyaset pêk ve digirê dabeyne. Delîlê vê çendê ev e jî biye ku de ez dibînim heta ku evê kine pêxember silavê dixwe serê bin wextê serokê di Qureyşî hatine def mamê wî Ebû Talibî digotê evê çi ji me dibêt. Digotê min êk kelîme ji we dibêt temlikûne bîhel ereb digote Qureyşî ve tedîne lekum bîhel ecem. Difadekî siyasî ye. Yani ev êk kelîme jî tewhîd bûye, la ilahe illallah bûye. Ji bilî vê çendê jî Pêxember slavê dixwe ser bin wextê çûye li gel benî Am Amr û benî Sa'sa rûşiye xwerê û da bey Ednê. Digotê piştî te heke ev emre yanî ma piştî te tu çûy bo kê ye? Gotî bo Xwedê Teala ne Xwedê Teala dizandin te kirî. Got bo em ne mecbûrîn bên ber beramberî hemî ereba rawestîn û şerî bikîne. Dûmayekê jî em nizanîn ev kiyanê tu çi dikî, ev tiştê tu çi dikî dê bi te bo kê ye. Ev e yanî ehlbîdayeta destpêka de'wa îslamî ye ku ereba û qureyşa zanî ku ev e bu'dekî siyasî ye tê de dewleta tê de kiyana tê de ji ber vê çendê ev het pêk ve girêdayîne. Dewleta di îslametiyê de bi xwe çunku Cezîra Erebî yê hatî ew dewleta pêxemberî durist kirî li Medînê de hatiye duristkirin çi çi şêweyê çawa bide dewlet û pêk ve girêdabiye ez bo te tiştekî dî bêjim ku bu'dê siyasî di îslametiyê de berî bu'dê de'ewî hatiye duristkirin. Yanî dewlet li Medînê ku ya pêk hatiye Xelkekî pêxemberî silavê xwe ser min ser bu'dekî eqaîdî û fikreka dînî dirust kirî ne ser ser binemayê qebîle û eşîrê ev e eqîde bûye û aydolojî bûye ê ser dirust kirîn mezhebekî dînek bûye ser dirust kirîn erdê xwe hebûye tenzîma xwe hebûye rêkxistinên xwe hebîne yanî bu'dê tarîxî wetîqet li Medîne civak hebûye cêş hebûye hemî îdarê dewletê yê çêkirîn piştî hingê bi 10 sala jî şinî Risale ya temam bûye. Me got ev e dîn yanî îslam dîn û dewle ye. Ev e bûye. Ev e bûye. Bes te nasek heye an te amajek di Quranê de yan di hedîsê de heye ku îslamê rêk dabîtin ehzabê. Nûke yê di vî serdemî yê siyasî bihêne duristkirin yan ne. Heta esrê xîlafeta Osmanî jî hatiye hilweşandin, em dibêjin îmtîdadeke bo xîlafeta bo xîlafetê yanî xîlafet bû. Belam piştî hingê yanî xîlafet tiştek bû û duristkirina bo nimûne Îxwan Muslimîn sala 1928 û piştî wê ku ev bû maka duristbûna hemî cûre ehzabê diyet îslamî îslama siyasî. Yanî li vêrê nasî rêkdaye ev ehzabe bêne duristkirin. Evel yanî ji nahiya dînî ve şerîetî ve Belê em bên sakînê. Em heke behsa diyarda hîzba bikîne bi vê vê têgehê vê govkê em sakînê ku durustkiriye vê govkê evê ku em praktîk dikîn murase dikîn durust bîdaekî xerb ye. Durust vî şikilî yê wê re hatî. Bes erê xelk nebiye ku vê govkê em bêjin tarîxa îslametiyê de Ku vî mefhûmî an em bêjin van van meaniyê ku ev re em dîne di hîzba de di nav tarîxa îslametê de belê hebiye bi nusûsa jî deqa jî ye. Wekî. Dê Weltekun minkum ummetun yed'une ilel xeyri ve yemurune bil ma'rufi ve yenhene anil munkar. Xwe ev cuzeke ji bijreto yanî hûn derkevin cuzek bila şiwa derkevit emri başî biket nehêlet xirabî di nav civakê de hebite di vî tiştî de hebite. Erê tarîxa îslametiyê de Tarîxa îslametiyê de Seyda jî îhtîmal e şaraza û agehdar e. Bi sedehan fereqetê îslamiyê çêbîne. Erê Ebasî, Emewî çi bîne? Ne mecmûek bîye ser yanî behsê desthilata sultê dikire. Erê piştî wan Ebasî çi bîne? Yê hatîn bê ew dikire. Erê Eyûbî çi bîne? Erê Fatimî çi bîne? Ev hemî fereq bîne de ez te bijim miramên siyasî hebîne ku bigihine desthilatê û bernamecê xwe yê siyasî hebîye lê li ser hinde binema û ser hinde binemayê te îhtîmala teqlîda Mujtema ehlî û qebelî turê de hebîye. Lê heta me firq jî hebîne. Ê te mu'tezîle hebîne, te mercîe hebîne, te şîe hebîne. Ev hemî firq bîne. Li ser wî demî te heke mercîyeteka li vegeriyeka dînî nebaye, xelkî guh xwe nedida te. Bi te tiştek hebaye bi navê dînî tu hatibûye. Mu'tezîle siyasî bîne. Beramberî mewqifekî siyasî ku Emewiya behsê qederiyetê dikir û ku xelk Ne mesûl e ew ji karê xwe û filê xwe viyan xwe berpirsyar nekir beramberî xelkî û beramberî Xwedê. Mu'tezîle hatin nexêr hêzeka siyasî bî behsê eqlî kir û behsê hurriyeta însanî kir û behsê berpirsyarta mirovî kir hakima kir beramberî xelkî û beramberî Xwedê Teala jî. Ji ber hindê tarîxa îslametî heta min îhtîmala di behsê xwe jî de kitêba xwe jî de behsê kirî ku Delîl an belge li ser bûna ehzaba di îslametiyê de hîn, di Quranê de yê hîn, di tarîxa em bêjin ya emelî ya îslamî jî de ev tişteyê çêbî. Ev tiştekî dirist e û yê rewa ye. Hebûna ehzabê di îslamiyê nûke çi li Kurdistanê çi li dewrûberê me ev dibêjin Rojhilata Navîn û bigireş Rojhilatê Asya û heta digihîte Bakurê Efrîqya. Di rewa ye û tiştekî şerê ye û tiştekî Seydo Sabrî. Yanî tu bêjî ev ehzabê heye Mewcûd e. Wê Seyday gotî ku tiştekî rewa ye li gorey hindek amaje û bijîn ayetê Qur'ana pîroz jî weltekun minkum ummetun yed'u ilel xeyr. Yanî bes ev ehzabê tenê tişên riyê xwe bû guherînên erênî yanî înfîtahek, geşek, pêdaçûnekê yanî beramber vê geşa ya ya cîhanî ya mezin gel guncin û civakî berev pêş ve bibin wekî wan geşe û pêşdaçûnê di dûke bo nimûne li Ewropa çêdibin. Yanî evana îstîdada hindê heye ku digel pêşdaçûnê serdem bi rê ve biçin yan jî ev e girêdayîne bi neslekî ve bi şerîetekî ve û qalibekî bi tenê de berê xwe didene bijin zawiyekê re berê xwe didene her tiştekî û bo nimûne em dibêjin nek bijin hesran bes bo nimûne em bêjin DAIŞ ev lûkeya mewcûd li vê dirkê li mîsil desthelatekî înan de wicûdê li dewleta xîlafetê ku tenanet mobayl jî memnû kirin. Ev em bijin bo nimûne. Yani tu bêjî ehzabê îslamî bişên xwe gel van gorînin serdemana guncîne. Eger te ew diyek jî Yani derbarey destûrdan an ne destûrdana ehzabên îslamî yên siyasî û aya çê dibin an çê nabin ev tarîxa îslamê de ye bîye cihê nîqaşê. Yani layenekê hey tehrîm dike taban. Wekî Ibn Kesîrî û Seyîd Qutbî wan ev hemî tehrîm dikin ji ber ku ji ber ku Seyîd Qutb xwe bi xwe hizba Na muariz in ev muariz in bêjin bêjin şerîet ew ya Xwedê ew dikirî yanî Ê bes ma Seyîd Qutb ne ne ixwan bû. Na na bi te wazehtir kim yanî yê teyn muariz in muariz in yê teyn yanî lazim e îslam hukmî bikit. Ne îslam bit beşek ji hukmê. Lazim e şerîet ya îslamê bit. Û demokratî bid'e ye û azadî filan e û yanî ev çîrokê tenê ev ê ku usuliyet redda wê dikin. Ev e layeneke muarezet yanî ne li gel hindê ye bisilman siyasetê bikin. Li gel hindê ne bisilman hikûmraniyê bikin. Kek Zekî ferq e tu bî beşek ji hindeka ferq e tu deselata reha bigirî. Yê hey jî ya Ibn Teymiye û Mewdûdî û cemaetê tu yê ew pitir li gel hindê ne ew nermtir in. Û ez heta heddekî yanî gel vî layenî me dibêjin heger me bivêt em xizmeta durista îslamê bikin û prensîp û buhayên ku îslam buhatî divêt em munezil nebin, em dabirayî nebin, em çewsandî nebin çikî her dem deselatêt îslamî û erebî we dikin belê divêt em derfeta bi kar bînin em jî beşdariya hukimraniyê bibin bes bi şertekî ku ne dijî şerîeta îslamê bit. Nik min bixwe wek bêlayen beramber her du terefa. Ez nabînim îşkaliyet ew e hebit an nebit lê bi qeder ku çawetiya wê. Yanî ez ez hez dikim îslama siyasî rê lê neyête girtin bo nimûne yanî tu wana biçewsînî, tu wana qedexe bikî. Bes di eynî demî de ew firsete bi wan neyête danê ku ew hikûmraniyê bikin. Çikî wî demî xeter e. Ê baş heker heker hatine deselatê de û goreyî pirnisîbê demokrasî wê gavê wê gavê xwe. Ev xeter e. Ev ev zanî ev xeter e. Tawa yanî lazim e rêk li vê de girtin. An ez nakim an ez ê hemî bim. Ev xeter e gelek. Ev mefhûme nemaye mefhûmê muasir. Mefhûmê toleransê beşdarîkirinê ya mayî. Tu bawermend bî, tu ne bawermend bî, tu bisilman bî, tu filla bî, tu çi diyanet bî, çi bawerî te hebit, te heqê xwe yê pîrozê teyîn destûrê dewletê de. Azadî ye, serbestî ye, edalet e, tenmîye ye, parastina jiyana te ye, temelluk e, tiştê te hemî. Yanî yanî eger tu vî gavê bisilman bî, mana wê nayê te pitir heqê dewletê dayî şêke fila an şêke êzdî an êke bêdîn. Vêca îslama siyasî li ser van tiştan nesekiniye, bes li ser hindê sekinî em dê çawa hikûmraniyê kin. Bila bên beşdariyê di hikûmraniyê de bikin. Rêyê min heke beşdarî di hikûmranî de biket, rê dê li ber tîrorê te girtin, dê li ber tundiyê te girtin. Siyasetê bikin, ne sêraî bikin fî sebîl têkdana balansa hêzê bo nimûne şoreşekê an sor bit an spî bit. Illa em ê hukmî kin, em ê şerîetê Xwedê ferz kin. Wekî dî derbarey aya dê şên an neşên, ev te bîra min li Ebdulkerîm Sirûş tîna wextî behsa di pirtûka xwe de Tiras û Elmaniyetê de behsa Celadet Romî dikit Mewlana dibêjit darvanekê marekî cemidî dît. Mar marê cemidî qerisiya. Dibêjit gel xwe bir nav bajêrî, nav şîkê de û hindî hind qirisî bû ya şîveyê mirî yanî kevle. Dibêjit piştî tav derketî hetav derketî ew mare germ heraret bû çêbî ew mare velivî ve yêdî vî xelkê li wê rê veda. Bêjit ev nimûne henê li ser hindek mirova têt. Yanî ereb dibêjin temesken heta yanî hêdî hêdî xwe bigehî heta xwe miskîn dikit heta bigehit. Em aha ji vê nuqtê ditirsin. Îslama siyasî ku sibehî em hizir bikin cemidiye an mexdûr e an çewsandiye bi soxdî bête ser hukmî wek Wek eslemkirina komelgehê bikit wek ku li Misirê çêbûyî. Êdî bi xelkê ve bidit, xelkê derdora xwe ve. Me hema vîdyo dîtin yê exwana li Misirê. Yanî me nevêt em îşaretê pê bidin bes hindek kar çêbîn. Yanî ew xwe revza wan kara dikin. Ew xwe dibêjin dûrî me ne bo nimûne îslama siyasî behra fitir dibêjin me şola bi DAIŞ nîne. Wextî te şola bi DAIŞ nebe divê tu kiryarê DAIŞ nekî. Noke tu nakî ji ber ku te derfet nîne bes Zemanat hene heger tu hatî ser hukmî. Zemanat hene zamin hene ku rêkê li te bigirin nehêlin tu we bikî. Em jî marî ditirsin paşî. Veca ekev dest jî ra te bit. Bo çî yanî ez serencam de li gel hindê me em gelale bikin îslam dîn e an dewlet e. Şiarê Seyid Qutbî û cemaetê Texwana gotin îslam dîn û dewle. Kîj dewlet? Dewleta kehenotê, dewleta hakimiya îlahî. An dewlet el muwatene, dewleta mefhûmî hedîs, dewla medenî. Dewleta kehenûtî ka hindê hukmî kit, şerîet şerîeta semawî ye û fîa xalîbe ew dê hukmî kit, ew jî bisilman e teban komelgeha bisilman e. Ê di li wêrê hindek tehedde bû te çê min beramber gelek pirsyar e, bo nimûne pirsa mafê mirov, pirsa eqeliyata. Lê dewla muasira vê gavê dewlet el muwatene. Eger ew bit tesewira min bi xwe bi xwe tehediye bo îslama siyasî. Ji ber hindê jî em di gelek pirsyara ji mufekir û munezirêt îslama siyasî kin. Di zimnî projeyê wan de hindî ku proje nehatî ew dirust dibînin. Tirsa me ne şendê ye, tirsa me ji piştî ku proje tê. Bo nimûne ez hindek nimûne îne. Meselen di Quranê de dibêjit, Kana nas ummeten wahide febe'athe Allahu nebiyine mubeşşirîne we munezirîne wenzele me'ahumul kitabe bilheqqil hekîm. Meqsed di vêrê çi ye? Berê mirov ummetek bî. Bes bo çî pêxember hatin? Her pêxemberekê peyamekî ne, her pêxemberekê îdeolojiyekî ne. Mufekirêt îslamî yê yê muasir çi dibêjin? Di vêrî de komelga dest pê kir. Komelga yanî çi? Yanî îdeolojiyek elîf, îdeolojiya ba, îdeolojiya cîm. Çikî berîngê komelgehê ne însanî bî kek Zekî. Ne ne komelgehê însanî bî mefhûmê muasir. Komelgehê tebîî bî. Bes dixwarin û vedixwarin. Heywanet di tê qonaxê de ma. Pêxember bo mirova hatine. Îdeolojî belav kirin. Ji ber hindê texoçîn çêbîn, ji ber hindê sêraet çêbîn, ji ber hindê çep û rast çêbîn. Îdeolojiyê di ber belav bîn. Yêdî li wê derê de hizirê nî hatine halê de. Alaf hatin guhorînê, efkar hatin guhorîn. Bes heywanet hêj heywanet e. Îdeolojî peyda nebî heywanetî. Îzen wextî te nevît ummetek bit wek heywanetî, heywan vê gavê li hemî dinya êk ummet e. Pez, erebî bit, kurdî bit, almanî bit, hindî bit, pez e. Ne îdeolojî heye, ne felsefe heye, ne fikir heye, hema her pez e. Bes mirov ne. Mirovê hindî, mirovê kurd, mirovê emerîkî, mirovê bisilman, mirovê filan, mirovê cihî, mirovê bêdîn. Rast e mirov in, bes îdeolojiyê wan ne wek yek in. Tirgehî, tu neçî bêjî eynî îdeolojî ye, eynî mesîr e, eynî komelgeh, eynî jiyan e. Aha di vîrî de herîkî xwe baş dibînit. Û eva baş bî hatî kirin tarîxa beşeriyetê de. Çikî heke wisa nebe em ji dewa komelgeha heywanetê em ji dewa hemî wekê kezerkin bikin. Îzen di vîrî de pirsa xîlaf û îxtîlafê tiştekî îlahî ye ewî ya xwastî. Baş e. Cidabîna me ji wî komelgehê tebîî çi tişt e? Ne bes cidabîna me di wesaîlê me hatin guhorîn. Nuke yekem heywan di tarîxa xwe de heta nuke neşêt agirekê hilkit, neşêt kontrolê televîzyonê ew dî kit, neşêt seyarekê çêkit. Bes beşer tetewur çêbî maa zemen û xayeta Xwedê Teala ji xulqandina însanî tetewurê bikit, muwakeba tetewurê bikit. Alavêt me li gel alavêt heywanetî hatin guhorîn, lê hizrêt me jî hatine guhorîn. Bo nimûne, heger te berî 500 sala, hezar sala te televîzyonek, tu zelamekê berî hezar sala bînî vê gavê, tu televîzyonekê nîşan bidî nizane çi ye. Heke telefon lê bide nizane çi ye. Tu qelemî bidiyê nizane çi ye. Îhtîmale serê xwe pê bixwirînit. Tu demancê bidiyê îhtîmale kete çavê xwe de nizanit. Ew dirse yani mebesta mexseda min çi ye? Beşer demekê ji dema li gel rabirdû ye, efkarê tî û îdeolojiya wî, lê beşer bi saya ilmî û teknolojiya û civakê mirovatiyê pêş ketî. Ew îslama siyasî temsîla kîşkê dikir vê gavê? Ew ew huccetê wan şerîeta wan temsîla kîşkê dikir? Yani ev ev pisyareke tu dike yan tu dê bersivê deyî? Ez dikim û ez dixwazim çek tehrîr jî bikim. Îslama siyasî amade ye Teamilê li gel gorankariyên berdewam ku sunneta kewniye bikit, bo nimûne, demokrasî êkiş çemkit herî bi hêz di komelgeyê medenî de, dewletil muwatineyî de, însan azad e. Însan vê demokrasî bijît. Azad e ne wek te vê çawa, wek ewî vê çawa. Bo nimûne, mujtemeekî dewletê de lazim e şîkêt şîkêt alkoholê hebin. Têr nayê tu deselat bî, tu bêjî manê şerîeta min qebîl neket. Ew şerîeta te ye îslama siyasî bes ew ne îslama siyasî ye. Kabira êzdî ye, kabira fille ye, kabira bêdîn e, kabira divê Îla axirî e. Îla axirî. Îzen di vê derê de bo te dê barek zehmet be tu wek îslama siya. An divê tu çi bikî? An divê tu penayê bo qem'ê bibî, an deselata reha bibî. Yanî hêdî hêdî deselata reha jî te berev tîrorê bit. An jî divê tu xwe biguhorî. Pisyara ez dixwazim belkî seyday bikim anişte. Îslama siyasî ya ku munezerê wê rast bû çin. Heta çi heddî hîn amade ne xwe li gel muakeba tetewurên zemenî û mekanî biguhorin. Ka rast. Min ew pisyara teqrîben ji te kir û bes te jî careka dî ekis kiribe ew pisyara. Em dê nûke derî bideyne seyda belkî bişên 5 deqeka derî bideyne. Hema ez gelek pisyara nakim. Yani İslama siyasî wekî seydayê gotî min ew pisyara şwî kir ew çû hindek şerh û tefasîla û heta çi radeye amade ye xwe digel serdemî biguherîtin û û digel pêşdaçûna biguncînîtin. Ev êk du her pisyarek ji axiftina cenabê wî dê dê dubare kem ev e. Yanî îslama siyasî ya amade ye li her welatekî bihête ser desthilatê û careka dî li gorey pîverên demokrasiyetê dergehî veketin dubare întixabat bihêne kirinê û eger bo nimûne nederket biçît careka dî bibîte muareza. Yanî dîtina te me ne diya nûke bigihîne di vê merhelê de belam Seyday gelek tefrek havêt ew ca em hatine ser babet. Belê em behsê yanî destpêkê me behsê şer'iyeta bûna îslama siyasî kiriye. Me gotî şer'iyeteke dînî ya heyî me gotî şer'iyeteke yasayî ya heyî. Wextê tu li virê dibêjî em welatekî me yasa hilbijirtina ya heyî yasa dirustbirûna hîzba ya heyî xilas her kesekî her bîr û hizrek bêt Mesela dîv vê yasayê şerîeta xwe ya qanûnî ya heyî, şerîeta xwe ya dînî jî ya heyî. Ştî me gotî em neşiyan tefsîl jî bi gelek behs tîne ku li dîle bes yê li ser hatîne nivîsîn. Şerîeta bûna îslamî ya Hîzbê Îslamî dînî yan vê nima tehreke selefî hebîye evî yanê tehrîm dikirin. Ji ber ku tizrawî de ku ve cuda bîne tefrîqe ye bo nav îslametê na di vî çendî de vê ev xwe jî çûn bîne ehzab Mesrê û xeyrî Mesrê jî ew jî ji wî tayê derketin. Bûna wan şer'iyên dirust e, bûra wan siyasiyên. Dewletê demokratîk, dewletê ku li ser firelayanî hate dirustkirin, heqê xwe heye, mafê xwe heye. Lê vegeriya wan îslamî ye, wekî yekî lê vegeriya wî sosyalîst e, wekî yekî lê vegeriya Yanî ewana jî baweriya prosa siyasî heye ya demokratîk. Vê dibîne di nav proseyê siyasî yê wê dewletê de yan ne yan ew ê dînî. Yanî mebest bawerî pê heye an bawerî pê nîne. Ez li ser axivim. Bes min komên li ser axivtinê Seyda rebta van yanî mendê îslamî dûye tarîxî yen. Yanî bin ketîr mufesireke el qernê çendî bûye çû muqarena beyna wî û Seyid Qutubî nayete kirin. Ebul Ala el Mewdûdî û Ibn Teymiye du yanî ecyalê di nav beynê wan de du nayete kirin. Îslama ku em bijîn vekê Li ser vî destwajeyê yan têgehê em hatîn ser diaxivîn, her çend em axiftinê xwe li ser heyîn îslam yanê ihtimala ev îslama siyasî wekû têgehek xwe dibit ji layanê di xeyrî îslamiyet elmanî ku dibin yanî meselen vî vî tijayê newa eybdar kin ku ji ew dî derketî an jî tiştekî bû dirust kin ku ne temsîla îslametiyê nakin îslama kadî heyî îslama siyasî heyî îslama aborî heyî îslama nizaçî heyî van tişta de muhîm Ev lanê ku eve kirî lanê sekular û ilmanvî ne nav alema îslamî. Îslamiya ev nava bi xwe nedayîna îslama siyasî. Yanî me behsa tesmiye. Belê. Hakimiya îlahî ye. Belê. Ne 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 behsa hikûmiya têlînê seyda. Hikûmê îlahî behsekî. Yanî ew dibêjin mesela siyaseta îslamê. Îslama yê tê îslama siyasî yê tê em ê tên vê ser daxivîn ku canibeke girêdaye bi dewletê bi sultê be. Yanî di siyasetê em çawa terîf kîn? Bê ku em girê dîn dewletê ve û desthilatê ve nayê terîf kirin. Yani hemî pênasê siyasetê digire dayîne bi desthilatê ve. Vê tu biçe desthilatê vê desthilat bê te bê dikirin. Em ê tên ser daxwîn erê îslamî em vê ser vana baxivîn. Em hemî hêzên siyasî yê hizrî yê çawa bin nav her miletekî Me besta wan gorî ne, pêşxistina vî miletî ye. Wextê em tên hêzên siyasî li vêrê me xiyaretê teyne. Yanî em çawa gavkê ez îslamî ye, seyda elmanî ye, tu çê yên eve hemî em vê dibên ser vê baxivîn. Em çawa bên em em wekî yek nînin. Ma seyda behsê cudabînê û îxtîlafê dikir, ez bijim te ve suneteka dînî ye, ne suneteka beşerî û dînî ye û tebîî ye. Xwedê Teala behsê wê çendê dikire. Bêj welew şaa rabbuke leceale nnase ummeten wahide ve la yezalune muxtelifîne illa ma rahime rabbuk ve lizalike xeleqehum. Mufessir dibêjin Xwedê Teala dibêjit ve lil îxtilafî xeleqehum. Cudabîna îxtilaf hay. Çi îxtilaf li dermet İslamê de dinîne. Heke vê wekê nav nav Musulman da cudabîna îxtilafê nebaya seyda xwe na vê wekê 1400 sala İslametî li verê hukmê kirî û xilafet biye na ne vê wekê Krîstiyan hebîne ne Êzidî hebîne ne Cûyî hebîne û heta vê wekê jî hemî efediyan dî nav alema İslamî ya heyî. Bes heke tu biçe berî qernê meselen yê em bijîn yê em bijîn berî esa tenwî tu tu li Ewropayê hemî di êkî nabînî Ewropî bide Musulman bide. Cûyît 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 mixwe hebîne. Katolîk Ev dewleta ne İslamî ne Erebî ne. Ne ne çi dewlet? Ev ê kêmatî tê de çilê natî. Bes ba Saudî heta nexêr nexêr ez Saudî heta diga İslamî ne ne carê ez ê ez ê bo te dibêjim xwe ez behsê dewleteke dikim heta 1928 em ê behs dikin ku xilafeta Osmanî nema 24 ê nema. Derse bijim xîla dewlet bî û xîlafet bî. Hoca kê hindî Osmaniye tarîxa xwe de Ê zulma erê bi derse bijim zul zordariya kirî zulma kirî bes ne ser esas dînî ne çû zulm li xelkê kiriye çunku Krîstiyanan çunku cûyî ne. Derse şerê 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 Kurdayê kirî pitir kuşt şerê Krîstiyanan kir bit an şerê Lîbya kir. Kurd û Tirk, Kurd û Osmanî kirin. Ê axir ev ne eleqete ne eleqete dînî be nîne ev siraka siyasî. Em dibêjin êk. Heke İslamiye şer'iyeta xwe ya heye ev şer'iyeta wan e. Erê belê em bivêt li ser van binema bêrekim kevîn binemayet ku kêr roj yani em bijin sistema roşenbîriya xelkê Kurdistanê de. Erê em dibêjin seyda her diçit diçit Ewropayê kite senter Merkez û dê dibêjit wek wekî van bine. Ê em çawa wekî Ewropayî bine? Em du tiştê cina tu behsê ixtilafat dikî. Sêdû sekular e yanî Ne ne ez qeydî nîne bes bes ew sekular e ew ê tê behsê heqê cudabînê dikite. Ê ez bisilman im. Ew yê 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 Brîtanî Baş e. Mesîhî ye. Seydê pisyarek Dê wî roşenbîriya xwe teqafeta xwe yê heye. Da ez te bijîm. Xwe da heta heke me divê di vavkê em vî em vê ez behsê îslamî jî dikim. Ez ne dîfa yanî îslama siyasî dikim. Îslama siyasî Hizbê Îslama Siyasî hemî wek yek nînin xelkê miyan rewa xelkê xwendina wan gelek xelet e wekî DAIŞ terorist in ev yê teyn yanî bes em ê tên bijin wekî İslamaka miyan rew İslamak İslam hizbên siyasî İslamî yê ku an bijin wekî bi vî razî ne ku demokratiyet e desthilat ji direvê xelk e xelk vê biryarê bidit ebed an nebit Ya dî xeyrî xwe jî qebîl kirine, ewa te kerem kir jî ku tedawila em bêjin alo gora desthilatê jî, ez bêjim hiç hêzeka îslamî wextê hate divê leba deqme bê vê jî qebîl kete. Hiç hizbeka îslamî. Bê divêt qebîl ket yanî nûket ewana bawerî heye. Ev baweriya pê heye. Yanî bo nimûne ka nimûne Ez behsê ez behsê girtû dikim. Min qenaet heye ez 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 damezrenê yê girtûyê me li gel yê girtûyê me 40 sal vê fikirê 40 sal ji emrê xwe Yekgirtûyê bariya heyî. Baş e ez yani pirsiyarek cenabê. Hizbê siyasî ten Yekgirtû Yekgirtû me bivêt nevêtin dirêjî pêdera xebata îxwana ya Iraqê de û û wekû me ewlî gotî maka îxwana li hemî cîhanê meselan Misirê dest pê kir sala 1928 û şagirdê here serekî Hesen Benna Seyd Qutb bû. Seyday got Seyd Qutb dibêjîtin naçêbîtin ehzabê îslamî hebin belkû divêtin îslam hukimran bîtin. Ne Seyd Qutb ya negotiye. Seyd Qutb xwe îxwana da bî te xwe behsê. Yani vê dirkê yani yani ê girt Seyda Seyda amaje pê kir tiştekî. Seyda amaje kir tiştekî. Seyda behsê têgehekî dikir ku ew dibêjin bi wefkê mefhûm an têgehê el hakimiye. Yani bi wisa têgehên ku xwedê te ne bel ez dibêjim te min Seyda Seyda ez zanim îş dibêjin. Yê behsê mefhûmê hakimiyet kir ku yê gelek gelek behsên dikine ku ev yekê car Ebul Ala Mewdûdiyê tereh kirî piştîngê Seyid Qutubiyê naye alema erebî. Ez dibêjim te ev mefhûm li hakimiye ne mefhûmekê usûlî ye, îslamî ye, dînî de. Her şwerin kitabeke usûl hukum bînin derin ber xwedê ya bi cuzek jê feslek jê behsê hakimiyet e, hakim kî ye? Hakim ev e wextê dibêjin el hakimiye lillah behsê haşa Xwedê Teala nîne dê bi te reyê cemhûrî li dest me dê. Behsê hakimiyeta behsê hakimiyeta qanûnê ye, behsê hakimiyeta şerîetî ye. Behsê hakimiyeta yanî nesê şerî wan meclata ne ku şerî yasa û qanûn tê de heyî wextê xelk pê razî bite hakim ez misilmanan bi wextê xwe tu bêje min here rîbayê wergire ji benqê ez wernagirim ê ve nasekê ez jî pê multezim hakimiyeta şerîetê di vêrê de lê evro em bêjin fikra siyasiya îslamî ya berev pêş ve çit fikra siyasiya îslamî ne ew fikra siyasiya îslamî ye vê wextê em bêjin 1928 sehkî ne ya îxwanan ne ya xeyrî xwe nemane. Ev gorankariyê çi dibîn diyane dinyayê tesîra xwe li ser van jî ya kirî. Hizb siyaset îslamê di dest bi û rexbijim. Siyaset îslametiye de ne ne goran e ji gorankariyan e. Yanî ew tişteyê tê te gorîn. Sewabit bi ya vê siyasetê de et îslametî de kêm in. Ji ber vê çendê hêzên siyasî îslamî te behsê nekir erê ger van gorankariya te û seday erê îslama siyasî dişit xwe biguncînit ez bêjim te vê xwe biguncînit Mecalê guncandinê te de ne dişêt jî divêt xwe bigurin. Dişêt û divêt bo çunku mecalê siyaset İslamê te de tiştê negor yanî thabit te de gelekê min tiştê dî hemî negore û pêdivê girêdanên berjewendiyê xetkî çarçovê binemayê serekî İslamê de bit bine gorin divêt xwe bigurin evro wekî bine. Eva tu keremetkî xwe em berî salê şêstal berê hêzên siyasî tevî ne yê çep Hemî bariyan goran kariya anfê û quwetê de. Dirist e bes İnqilaba askerî yani edê bes mülahazakê bi me cenabê te çêbî Seydê Sabrî ji hindek teqîb hebin û di pirsyarekê Seydê Sabrî kem paşinkê. Yani rast e çêbît eve teweccüheke Seydayê dîndar Necman baweriya pê hey. Belam waqi da waqi ew nîne yani bo nimûne nûke hendek layanên İslama siyasiyet heyn ew bi xwe ê ku du tekfîr dikin ez dê nimûnekê bo te bêjim yani ew bi xwe tekfîr nek her dijatiyê ku dikin yani tekfîra ê ku du dikin bo nimûne dibêjim Rebî Medxelî ku rêveberê selefiyên Medxelî bû kuştina îxwana bi xwe bi xwe helal kiribû yani baş e layanekê wekî vana wextê tête ser desthilatê ew ew di çawa rêkê dete layanekê skolar û elmanî careke Ne ne me ke behsa medxeliya bikîn û teyarekî selefî ew diye ew ji İslama siyasî ne. Ne ne ev ne siyasî ne ev eslan dijî dijî mumarasa ehzabê siyasî İslamê dijî dirustbûna ehzabê. Ewan û desthilat xwe İslamî Wallahi min ev rayeka İslamiye min ev divakeke te divê te serxnawê bikim derxne likin dukta girdem kapkîş tijara siyasî ya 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 Saudî ve girdaya û çe vê dewrê dikide. Bes hemî İslama siyasî ne. Hemî tu behs ne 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 em İslama siyasî vê mecalê İslama siyasî hizb te dayîn ihtimal heta ev jî guman û şukûk dixwe ser demokratiyê hebin wekû wekû têgehekî siyasî. Yê tayn em ê behsê vê wekê behsê tiştekî dikîn. Ev li Kurdistanê du hêzên siyasî yek İslamî yê serekî te yê tayn yek ji wan ê girtiye ya du komela İslamî ye. Me ez muteekid im ku ev hevfiroke bi taybetî jî yê girtû yanî bo miyanerewin herdu û yê girtû bi taybetî ez ji te dabî me wekû çim gote ez yek ji damezrînê me yanî vê ê Xwe gorî axir me got em ê behsa gorîn dikirin. Carê kabra eve biye dest rejim wextê wî çek hebiye me hemiya li Kurdistanê hemî xelkê tivengê milûliyê tivenga milê wan vebîne. Ev partî ve pê ketî ve şuî ve ew hizba ku tenê çek nebiye mekteb siyasî nebiye yê girtû biye dirust biye eve tega hebiye. Lê evro wî xwe gorî te evro te evro sîlahê em bêjin yên hêzên siyasî di Kurdistanê yê xebatker xebat kiriye evro te îna yexle qalibê Wezareta Pêşmergeyê ew jî dest silahê xwe berda di bin hinda zirûfa di bin hinda wana de. Ez dest dibêjim dîfaê jî nakim bes ez dibêjim me te erê îslametî wekû dîn vê tosa eve bite. Vê te ve têda bite. Ya dî jî hêzên siyasîtî îslamî yê hebin jî berî nû ke heke çekdar jî bîne barî û cîhadê û qîtalê jî hebêye ev rû vê te gehne hindê li gel hêzên dî yên siyasî yê sekular yê qewmî yê netewî bigehne hindê ku vekê pêk ve bijîn. Pêk ve welatê xwe birêve bin, pêş bêxin, amîrazê sivîl bi kar bînin bo gorîna civakê û êku dijî êku dijî pêk ve bijîn teqebulê bikin êku bikin ez gel bê. Ji heke hebin eve tê de nebine ez bijim te xelet im. Sêdê Sabrî heta vê gavê bi diristahî li hem piraniya welatê îslamî ev ê ku bêjin prosên siyasî û demokrasî tê de têne birêvebirin taban kêm in. Li Rojhilata Navîn bi şêwekê giştî. Belam layanên îslama siyasî gelek hewl da bi rêkên demokrasî bigehne desthilatê. Hewl dan. Li Cezayir serkeftin dest xwe ve îna belam piştî hingê înqilab ser hatine kirinê. Şûdîke rakin. Yanî mecal. Li Mesrê û min ihtimala komîn tevî li efû seriya Seyda jî bes Yani Cezayir mesela hatine ser desthilatê bes delîve bû nehate dan ku çar salet we xilas bibin kanê dî careka dî întîxabata ken û mecalî dane hindekê dî an ne. Yani herzî şûre rakirin. El Misrê Mihemed Mursî me dît yanî çi ezmûnek bû hate pêş. Meselen Filistînê bi xwe bi xwe hatine ser desthilatê belam layanê dî rikaberiya wan kir û nehêla careka dî ew prose dubare bibin ew muhîm gehiştine wî encamên û ke Filistîn tê de derbas bîtin. Û hindek proseyê serkeftî jî me heyîn. Yanî berçav mesela sehke Malîzya ya çawa ye. Kêşe Malîzya de nîn lil'ilm ew desthilatê li wê de piranî ana İslamî ne sehke Tirkiya nû ke bi gaz nazar an siyaseta qewmetçiya Tirkiya ya Erdoganî belam wekû desthilateka yanî bijin hizbeka İslamî hatiye ser desthilatê û întîxabatê tê nekirin. Îtir ew hesabê dîna derkevin a mewzûekê diye. Yanî dîtina te nûke İslam ya bûye İslama siyasî bijim ya bûye waqiek û te bi vêt nevêt ya mewcûde û teamulê jî dê digelkey û divêtin madem tu îman bi demokrasiyetê heye delîvê bideye İslama siyasî ew jî bête ser desthilatê û paşîn yanî berê xwe bideye kanê dê dê ew çawa serederiyê digel lanê diketin. Yanî boçî heta nûke Seyda jî got delîve bi wan nebît yanî. Ya ji min ve heger em carna têkil dikin dînî û siyasetê. Ew îslama siyasî siyaseta wa îslam e yanî. Bike sohbeta me ne li ser eqîdê û ehkama me badean e yê dînî û îbadeta. Ma ew heleqa ewilî behs kir. Axir ew bêjte te ya me dîn û dewle ye ew behsê layanê dewletê dikin. Ew carê behsê. Tiştê Seydayê terha xwe de gotî ew fikra wî ya şexsî ye bo nimûne miyan rew û başî û mihemî qebîle bes îslama siyasî we nabêjin. Îslama siyasî dibêj la şer'a illa şer'allah. Ê ka belge Bo nimûne, Yani yani te bêjim ev hemîne Seyda bin Kesîrê bigire Seyd Qutbî, Mihemed Qutb, Seîd Hewa, Ebdurrehman Ebdurrehman, Ebdullah Ezam, Ebdulqadir Ode, Hesen Qatirçî, Ebdunasir Ettar, Xumeynî û Neîm Qasem. Ev hemî refz dikin dibêjin la şer'a illa şer'allah. Demokratiyet çênabit. Ev te godê tu wana bêjim yekê ke. Muşareke eslan dibêjin muxalife şer'allah. Muşareke kirin muxalife şer'allah. Seyid Qutb dibêjit eve hema em bes daxilî siyasetê bibin wek terefeke li gel wan evet salihê cahiliyetê de ne. Em û cahiliyet nagenê ku du em dê hukmî li cahiliyetê kin. Bes û hê şêş ez gote bêjim em neçin em neçin barê teorî nazarî. Ez zanim bes qewsekê Seyidayê gote te yanî heke tu bi zivriyê ve berî meselen sed sala an bijî 1928 an qonaxê bêjin dehên çilê û pênciyê de ew serdemek bû nûke guherînkarî yê çêbûn. Guherînkarî ew ê dibêjin pêwîst e layanên îslama siyasî jî xwe digel vê qonaxê biguherin û îmanê Min ew pirsiyarê ji te Seyday kir. Min got ez pitir li gel vî layenê mueyed im bo mişareka îslama siyasî. Bala xwe law bide Seyda. Ez ne li gel wan rafizî ne ma ew ê dibêjin hema ew ê min gotîno ke. Ne ez li gel wan im yê teîda mişareka siyasî dikin. Bes ewilî min gote we teîd çawa yanî teîd? Çawa muşareke kek Zekî? Muşareke tu bî bo nimûne elîf ba cîm dal tu reqemek bî di nav hema de sibehî îslama siyasî qebîl dikit hizbeke krîstiyanî hukmê li wê dewletê bikit? Vê gavê dê bêjin te ma çi ye? Bes wextî dibit emrulwaqe qebîl nakin. Îslama siyasî te qebîl dikit ka birayek êzdî bite serokê cemhûrî? An melik. Îslama siyasî de qebîl kir jinek hukmî li welatekê bikit. Û îslama siyasî de qebîl kir kabrayekî sîkolar, bawerî bi dînî nîne, bibite reîs wuzera. Bo nimûne Hizbullah hizbeka îslamî ye û Libnanê hindek hizbê cî îslamî jî kit hene bes dihî meselen Mişel Awn. Mişel Awn bo reîsê cumhuriyetê. Ew meselê tewafiqî ne, ne meselê ku Hizbullah vê gavê jê bê dê Mişel Awnî îxtiyar dikit. Ti xêr e hindek tiştan wazih bêjin. Nuke te îman tiştekî hebe tu bikî an qenae ferq e ku tu mecbîr bî tu bikî. Axir mewzû de bila bêjim heke heke êketî niştîmanî Kurdistan jî ku hizbeka Elmanya heke pê çê bîtin hemo dê desthilatê bi xwe qorx ketin. Heke pê çê bîtin. Em çi dibêjin? Her layanekê bît heke pê çê bît desthilatê qorx ketin û her kesê dibête ser desthilatê. Okey pirsyara sereke bikin. Dihêlî tu hebî. Pirsyar bikin. Her du hêzên sekular Kurdistanê netewî îşyan vêpîne. Êketî Partî. Nuke rexnegirtina me li ser îslama siyasî nayê tu menê ku em bêjin hêzê sekular gulgulî ne seyda û bêkêmasî ne. Nexêr. Ne ev e ne ev e. Her du ke kêmasiyê di xwe teyn. Bes kêmasiyê tu wan nabin hêcet bo îslama siyasî xwe gel xwe miqarene bikit. Mefrûz e tu baştir peyrew bikî. Kî baştir? Îslama siyasî. Wek îdîa kirin. Pirsiyara sereke gerek hemî îslama siyasî cavê bidin. Bo çi we divêtîn hukmê bikin? Gayet çi ye? E baş e bo çi layanê Elmanî divêt? A, layla Elmanî pare divên, deselate divêt, refah divêt, mut'e divêt, fesade divêt, tenwîrê divêt, hiqûqil însan divêt, muakiba zemenî bikit. Tu dê şê vê bikî? Belê. Tu divêt gayeta xwe baş nas bikî. Te divêt tu hukmî bikî çi? Meselen bo edaletê? Okey. Baş e. Hizbeke sîkularî ya bo hindê dibêjit. Ez pirsyar pirsyarekim. Axir axir seyda nûke hizb nûke Elmanya nûke Emrîka nûke Fransa nûke Brîtanya xwe eger ew bin ew tu cihê dibêjî. Axir her li welatekî ji bo çendîn hizbê sekular rê tên. Baş e heker bo edaletê bît hizbek tenê bes e. Heke bo fesadê bît hizbek tenê bes e. Erê bes Elmanya Elmanya û Holanda û Ewropa hizbê fillayê tên bes hizbê filla ne dijî çi eqeliyatan in. Ne dijî çi kemîneyan in. Ne dijî çi irqan in. Hizbê Krîstiyanî vê gavê li Ewropa hukmî dikin. Baş e. Bes nav xwe de Nav Krîstiyaniyê bes muakeba tetewurê û zemenê dike kek zekî da ez temam kim nuke. Tu dê çi dê çi şerîetê hukmî kî îslama siyasî? Wanê lazim e te te hukm hebit ew hukme lazim e li ser şerîetê ava bit. Tu dê xwe li gel ez hindek tewera ez hez kim azirîn pirsiyarek tewerê êkê mafê mirov. Keke mafê mirov mafek ne meselek dînî ye tarîxî ye mafê mirov pirseke hizrî felsefî ye. Têdigehî? Heke tu dewleteke medenî bî, divê tu dewleteke demokrasî bî. Heke tu dewleteke dînî bî, divê dîn mihwerê te bit. Ê çawa ev bi xwe bi xwe tehedî ye bo dewleta dînî sibehî. Ev e êk. Ya duê, şertê hemî ayînan, tamamet îslam jî, ku lazim e mirovane bin. Waya an ne? Misilman lazim e mirovane bin, Krîstiyanî lazim e mirovane bin wek diyanet ha. Baş e sibayîn hatin ser hukmî hîn vî rehendê însanî di nava takê komelgehê de hîn dê parêzin. Ez nabêjim DAIŞ îslama îslama siyasî DAIŞ e. Lê DAIŞ îslama siyasî ye. Bala xwe bide ferqê ha. Îslama siyasî hemî ne DAIŞ e. Lê DAIŞ îslama siyasî ye. DAIŞ hêvênî eqeliyan hêla. Seyda dibêjit ew xelet in selefî. Baş e selefî xelet. DAIŞ xelet. Ez ne behsê selefiya behsê medxelî ya kir şû. Sehke Seyda. Ew jî beşek in. Ev xwe hevdu tevkîr tekfîr dikin. Îslama siyasî bi xwe grûpê wan ê ku du tekfîr dikin. Heke subahî îslama siyasî hat ser hukmî, şerîetê wê diçe bit, dê li gor nazariya şîî bit, dê li gor sunnî bit, dê li gor selefiyê bit, dê li gor usuliyê bit, dê daişî bit, dê çi bit. Ev dibêjin daiş xerab e, daiş dibêjin îslama siyasî xerab e. Daiş dibêjit ê girto kafir in. Daiş dibêjit ixwan eslen kafir in. Îslam awa ye em tadbîq Baş e, Seyda, kan em. Hîn dê bo xelkê çi bêje, xelk bê xwe te kêş kişiwa. Ne, xelk pirsiyara me dimahî Ka birayek an mileteke divê tu wa bigehet îslama siyasî. Kî ji we durist, kî ji we pitir durist e? Daiş dij dest durist im. A Seyda 22 dewletet erebiyê tenê yekê îstînkara Daiş nekir. Selefî dibêjin em durist in. Êgirto dibêjin em durist in. Exwan dibêjin em durist in. Hemî nuke pirsiyara min bi we bi xwe bi xwe. Hîn ê ku du tekfîr dikin. Hîn ê ku du qebîl nakin eynî dîn e, eynî pêxember e, eynî Xwedê ye û eynî jêder e. Hûn çawa yê êzdî qebîl kin, çawa yê yê mulhid qebîl kin, çawa yê sîkular qebîl kin. Heger hûn neşên ê girtinê nav xwe de çêkin, bibin êk xîtab, tesewira min dê bo tehedî çêbit musteqbelî. Hûn dê çawa li gel fîetê dîn mujtemî kin. Yanî xîlafa hewe bijin ne ya te em rêz bo te bo em dê behsê îslama siyasî kin. Xîlaf çi eqaîdî ye an mesalihê dinyewî ne Muxtasarê pisyara Seydoyê ev e yek du boçî yanî hewa boçî evan layana boçî desalatê dibêt boçî dibên bêne ser desalatê ev e du sê heker hatine ser desalatê çi cûre şerîetek di peyrew kin min sê pisyar ji te kirin da tu ji biçekê huriyeta xwe girî eger te taqîba wî çepê kurtî. Yek yanî em heke behsê demokratê bikîn em bi demokratekê her sîstema ku em bînî bêtir li gel me bigunce hema li gel tu wekû welatekî kurd bisurman Yani ihtimala ya bo ya bo Mesrê çêbit li vir kirime neyê. Divê em destkariyê bikîne. Ku li gel li gel roşenbîriya me li gel dorhêl û waqi'ê Kurdistanê Kurda bête guncandin. Ji ber hindê demokratiya tu bi xwe bi xwe li Ewropayê ne li van yani hemî êk êk evî dî nîne mesela Helwêsta demokratiya demokratî Brîtanya ne wekî helwêsta demokratiya Fransa beramberî dînî tiştê cuda ne. Heman tişt li Amerîkayê ihtimal e hêj xelkekî tir cudatir bi te di van tişta de. Ji ber vê çendê em dibêjin vê wextê em hêzên siyasî li vê çendê bi ciheke em behsê hemî Dast e bijîm. Îslama siyasî bikîne eva babetekî berfireh e çunku ez bijîm eva medreseka mezin e ya siyasî ye. Xelkê te dayê wek kesayetiyekî ez jî nabijim daiş daiş têgihiştina ka xelek e ya bo îslametiyê bes yanî me bivêt me nevêt pena biriye bo ayeta û bo nisa bo hatiye kirin. Ê ev roj me hesab e vêt me mewqifê fikrî beramberî vana hebite. Bes wê her ser wî demî de xelkê îslamî digot ê taişe gel binemayê demokratê dikir. Em behsê edala û tenmiye dikin li Tirkiye û xelkekî skorla lûrê û xelkekî şisrenî şû li xwe dikine û welatê xwe jî pêşê xistî. Ê em heke bên pisyarê te ser van bîne erê hîn bo şi dê ne îslama siyasî bo şi dê te. Xilafa ehzabet îslam îslama siyasî ser çi binemaya? Ser eqaîdî ne yan jî ser ser mesela dunyewî ne yanî. Êgê bi xwe yanî hindek hindek xilafatê bîr û boçûn e nazarat dînî ne şirê mesakîn her fikrek alemî ya bûye çend belav yanî hindek hindek xilafatê wan hebe ku vê gavkê meselen teyarekî selefî ye serdemekî de û vê gavkê jî heye ku dibêje te tehezûb çi nabe di îslamê de tehezûb nayê te kirin çunku binemayet wê tev ev e dê tevfîqa ummetê kite. Dê baş. Ev e xwe wextê tu çi dikî nexêr te hemî tekfîrî ne xelk me deyne di mubtedea mesela. Ders dibêjim. Xelkê hey vê wextê meselen ez jî nabêjim vê wextê hiç hîzbeka îslamî bo nîye vê wextê bêjit ez bi navê îslametê diaxivim. Têgihiştneke bo dînî, têgihiştneke bo karekî siyasî ew dikir. Ama kesê bo nîne vê wextê bêjit ez yanî ez nûnerê îslametiyê me ez jî dirust im ê dî xelet im. Nexêr em vê vê dibê nebijin yanî. Herekî Herekî hinde heqiya li gel hey, herekî jî ihtimala hinde xeletiyê di xwe yê teyn, dîtina xwe yê teyn. Em vê di ser vê esasê ku du qebîl kîne. Em vê wextê ku du qebîl nekîne dibêjime te hemî evê îslamî, evê îslamî, evê tîhama ê ku du dikine, evê ê ku du tekfîr dikine, ê ku du tebîîd dikine, tebdîe dikine ne heq in yanî. Bes gelek wana xwe xwe mîratgirê şer'î îslamê zanin. Durist nîne. Ez dibêjime te wextê kesê bû nîne vê wextê bêjte te ez nûnerê îslametiyê me ez pêş Xwedê Teala te axivim. Nexêr. Me deqekî heyî Quran e, hedîs e. Me têgehiştin xwe cuda bû heyîn. Çawa firaqêt îslamî hetine ser esasê yanî îbadeta û muamelata hizbê siyasî îslamî yê heyîn bo rêveberiya dinyayê jî cuda bînê xwe heyîn bilê ku du qebîlkirina xelkê xeyrî xwe jî qebîl kite çi çi bide evê vê xelk yanî em bijîn aliyete tu amîrazê tu demokratî ev ro qebîl kite. Ser belê xel yanî hizrêt îslamî û mufekirêt îslamî yê heyîn ihtimala van tişta qebîl nekin wekî hemî Ew dîya tenê bi te gotin jî îhtîmala ne hemî dibe ew dibîne bes hindek ji wan berê bes em ê dibêjin bi wekî tu heke em behsê demokratê bikin sê de heke ji zimra demokratê te Yûnanê dibe hemî jin tê de nebûye biçûk tê de nebûye ew demokratê nebe ev tişteke seyrûre ye çi bî hizra siyasî jî ya îslamê jî wekî hemî hizrê diyê alemî em dibêjin hizreka istîntacê nesî ye têgehiştina ji nesî jî îhtîmala hindek hema mucerred eqlî ye bara pitir jî eqlî ye ê evro yanî ya pêş ketî. Ev ro qebîl nedikir qebîl kir. Tu bi xwe çû kitaba xwe de te Raşid el-Xenûşî yê kiriye ji teyarê selefî yê muteterrif. Ê Seyda Raşid el-Xenûşî aslan ew bîrmendê hizra vekirî ye tu îslametiyê de. Raşid Raşid Xenûşî kitaba hey El-Hurriyet el-Amme ya tê de hey Raşid heta teqebula hizbê şûî dikir di dewla îslamê de. Iraq lazim e Ereb bimîn tu çênabit bête teqsîm kirin ana. Seyda bes. Eve gotiye. Eve tu kitabı de negotiye. Eve mewqifekî siyasî ye çi eleqe tu bi mewqifê fikirî nîne. Nexêr tu ne tu dasa bijî. Nexêr dasa bijî. Hema tu Seyda tu dasa bijî. Tu Raşid Xenûşî vê wextê nav ne ne ez bijî. Nav nav du hêzên siyasî yê Kurdistanî xebata kirî bo bo dirustbûna Kurdistanê. Ne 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 vê gavkê bo cuda bo cudabîna bo teqsîma Iraqê du ray û bo çûnê xwe cudayê tek. Seyda Sabrî dem navbireke deynê û dê paşingê vegerine ve bînerin heja xweştivî nûke beşê êkê ji vê danûstandinê bi dimahî hat. Beşê duyê dê dirêjî pêdan bîtin li ser îslama siyasî bi şêwekî giştî û dê hewldayîn biçîne di nav tewerê îslama siyasî li Kurdistanê bi şêweyekî taybet heta careka dî û ji vanekê dî her şad û bextewer bin. Zor spas mamosta, spas Seyda Sabrî.